Bi heman boneyê Desteya Hevbeş ya Nivîskar û Rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji bo Roja Rojnamegeriya Kurdî panelek bi navê Rewşa Rojnamegeriya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Panel li navenda Hererekê ya li bajarê Qamişloyê li dar ket û tê de hejmarek ji rojnamevan û xebatkarên ragihandinê amade bûn. Panel ji hêla rojnamevan Nevîn Brahîm, Cuma Ekawş û Ciwan Mela Brahîm ve hat dayîn û ji aliyê endama Hererekê Şepal Seîd Yûsif ve hat birêvebirin. Da ku zêdetir em derbarê vê mijarê de nas bikin çi di wê panelê de hat gotin, rewşa rojnamegeriya kurdî bi çi awayî Hat şîrovekirin, astengiyên li pêşiya rojnamegeriya kurdî çi ne ku heta roja îroj negihiştine lotkeyê, niha jî nûçegihanê me Aras Cuma ji wê deverê tevlî me dibe. Aras dema te xweş be, roja rojnamegeriya kurdî li te û hemî rojnamevanan pîroz be. Em dixwazin nas bikin di wê panelê de çi hat nîqaşkirin? Asoyên ku rojnamegeriya kurdî gihiştinê bi çi awayî hat nîqaşkirin? Astengiyên li pêşberî ragihandina kurdî an jî rojnamegeriya kurdî çi ne ku îro roj negihiştine lûtkeyê? Yanî bi awayekî giştî tu bikaribe zanyariyan derbarê vê panelê de bi me re parve bike û nîqaşên ku di wê derê de hatin kirin çi bûn? Belê dem baş ji bo te Ehmed û ji bo hemû temaşevan û hezkerên Rojava TV ji xwe îro 22 Nîsana 2026an 128emîn salvegera Roja Rojnamegeriya Kurdî ku rojeke pîroz e ji bo hemû xebatkarên ragihandinê û hemû dezgeh û qenatên ragihandinê ku di van salan de ev qas sal kar û xebat û ked ji bo ku rojnamegeriya kurdî bi pêş keve û gelek gavan bavêje ji bo ku civak bigihêje astekê pir bilind û ji bo derketina heqîqetê û rastiyê. Ji xwe kar û xebatê ku bi taybet li Rojavayê Kurdistanê jî bû ji destpêka şoreşa 19 Tîrmehê de heta îro di derbarê rojnamegeriya kurdî de yanî ferq û cudahiya wê di berî şoreşê û piştî şoreşê de yanî ferq û cudahiyeke pir mezin hebû. Ji ber berî şoreşê ewqa rojnamevan, rojnamegerî ku dihat qedexekirin û di rastî zehmetiyan dihat, rastî kesên rojnamevan rastî îşkenceya dihat, ew kesên desthilatdar li her çar perçeyê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ku dema ku rojnamegeriya kurdî kesê ku tê kar dikirin hemû bi dizî bû. Ji ber vî awayî piştî şoreşa 19 Tîrmehê êdî kesê yanî Em bêjin weke rojnamevan di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çiqas azad bû û karîbû ku di aliyê rojnamegeriyê de pêş bixe û çiqasî civak jî têkeve wê asta ku zihniyeta bikaribe di rojnamegeriya Kurdî de ku îro em me gavin pir avêtine tevî zehmetiyan, tevî ew êrîş û tev şerê bûn. Di encamê de hevalê me yê rojnamevan gelek şehîd bûn, gelek birîndar bûn. Gelek niha jî kar û xebatê xwe dikin di cebhetên cebheyên şer de di hemû aliyên de di kar û xebata de çiqasî em dibînin rojnamevanî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bi pêş dikeve. Niha jî ji xwe Ehmed te jî anî ziman li navenda hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ku panêleke tê lidarxistin. Li wê derê weke ji xwe destpêka panêlê hin nirxandin hatin kirin derbarî îro rojnamevanî, rojnamegerî di çi astê de ye, derbarî vêna de gelek nîqaş, nirxandin hatin kirin, zehmetiyê ku têne kişandin, gavên ku baş hatin avêtin, rexne, rexnedayîn, her wiha pêwîst e çi be gi îro pêve ji bo rojnamevaniyê emero çi bike, gereke xebat dezgehên ragihandinê Bi çi awayî kar bikin, ji xwe di vir de behsa ragihandina azad jî gelek tê kirin, gerek çi gav bên avêtin. Ji xwe niha jî di van kêliyan de bi pirs û bersiv ji aliyê mêvanên hazir, rewşenbîr, rojnamevan, partiyên siyasî, civak li vê derê ku hazir bûne û êdî wek nîqaşeke zengîn di vî alî de tê kirin. Niha jî derbarî vê panelê ez ê mêvanek tevlî xwe bikim, ew jî bi xwe rewşenbîr, rojnamevan û endamê vê komîteya amadekarî goya panelê ku li dar xistiye, kerem bike birêz Hikmet Îbrahîm. Dembaş, zor spas ku tê tevlî bultena me ya saet şeş bû. Spas mamosta. Em ji wê ke dest pê bikin birêz Hikmet ji xwe yanî niha îro ev panêl tê lidarxistin li navenda Hererekê derbarî roja rojnamegeriya kurdî ji xwe li we pîroz be li hemû gelê kurd jî yanî nîqaşên pir girîng xalên pir girîng got vê panêlê de pêwîst e were kirin û hate kirin çi bû tu dikare bernameyê ji me re û xalê wê nî girîng tu ji me re diyar bike. Spas ji bo we jî bi rastî xalin hebûn me xwestin em. Vê panelê de me karîbû ê rojnamevanê me yê Kurd karîbû nûçekê çêkê, karîbû wê ronahiyê deynê ser wê nûçeyê, karîbû qudiya Kurdî pêş bixê, karîbû bihêlê ku alem pê mijûl bê, heta bi kîjan derecê azad bû, bi ser ket, bi ser neket, rojnamegeriya Kurdî Giha kîjan astê di va her 14 15 salê ku çûyîn de me karîbû em pêş bixin yan em paş bixin yan me karîbû di vê di vê çarçoveyê de me me ev panêl çêkir ka em çiqasî xizmeta miletê me kir di vê meselê de. Bi rastî her sê rojnamevanê me yê ku me anî di vê di vê çarçoveyê de Pirsa me ji wan bûye. Niha îro win weke rojnamevan, rewşenbîr win asta rojnamegeriyê win di çi dibînin? Yanî piştî em behsa şoreşa nozdeh tîrmehê bikin, yanî ev qas gavên hatin avêtin, xebata ku tê dayîn win çawa dibînin? Bi rastî hê yanî yek çiqa kar bike di vê mesela rojnamevaniyê de yanî ême em gelkî kêm dibînin. Û gelek tişt jê neazad in, gelek tişt cihê xwe girtin lê bêhtirê tişt di aliyê xedemata de, di aliyê ku cihê fesad tê de hebû, ew rojnamegeriya me nikarîbû bigihê wê asta ku milet dixwazî. Zor spas ji bo te ku tu tevlî bû li te. Ser çava li ser. Belê Ehmed niha jî ez ê mêvanek din jî tevlî xwe bikim. Hem rojnamevan û rewşenbîr birêz Lem'a Kerem bike. Dem baş ji bo te zor spas ku tu tevlî bernameya me bû. Pirsa min ew e yanî çi gavên pêwîst hene ku gereke meriv bavêje derbarî pêşxistina rojnamegeriya kurdî? Belê. Ji xwe ji bo ku pêşxistina rojnamegeriya kurdî çêbibe, perwerdekirina kesên me yê ku di vê warî de kar dikin, perwerde gelekî pêwîst e, misdaqiyet gelekî pêwîst e di karê we de. Ez weke yanî nivîskarekî dixwazim vêna di kesayetên ku vî kar û xebatê dikin, misdaqiyet gelekî girîng e û tê de jî perwerdekirina we yanî hem kesayet xwe perwerde kirin, Hem jî di gelek wara de divê serwext bin. Di gelek wara de serwext bin ku tenê jiyana me ne şer û pevçûn e. Em vêna jî baş bizanibin ji bo wêna ku çiqasî kesên me yê rojnameva yan di rojnamegeriyê de kar û xebatê dikin di karê xwe de Rast bin wê gelekî balê jî dikişîne û misdaqiyet gelekî jî cihê xwe digire. Yanî ana niha mijara entegrasyonê jî heye, îndîmac bi hikûmeta Şamê re ya demkî re. Di nerîna te de di vir de gereke xebatkarê di rojnamegeriya kurdî de di vî alî de helwestê xwe çawa bidin? Yanî bi taybet di mijara entegrasyonê de gerek kar çawa be, xebat çawa be? Em weke gelê kurd her warî de taybetmendiya me heye. Rojnamegeriya kurdî jî divê taybetmendiya wê hebe. Yanî heger ew tevlîbûn çêdibe nayê wê wateyê em dibin alî yanî em dikevin nav ê rojnamegeriya erebî de û ya me jî na berûva jî wê ne divê hîn em xurttir bikin. Yanî em bêjin ewna di astê zanîngeha de ji ber ku em di rewşeke wisa de bûn rojnamegerî di Rojavayê Kurdistanê ji xwe ve hat yanî Xort û keçê me ketine nav de û perwerdê piçûk piçûk me dîtin yanî ne di astê zanîngeha de bû. Ba salê tawî dawiyê tenê mahed û tiştê wilo çêbûn. Lê li gorî wêna jî em xwedî helwest in di her alî de. Li ba min rojnamegeriya kurdî weke çawa em me bi deste yanî me me di aliyê ziman de em bê em qebûl nakin di aliyê zimanê kurdî de em ti Lêborîna naxwazin yan jî em ti qevastinê ser re naxwazin yanî di heman demê de rojnamegeriya kurdî jî divê wisa bê. Yanî ku em. Ev alî me yê ê gund bê sulta çareya pênceyan za ev na ku em wana dest xwe de berdin em gelek aliya de me bişkin ji ber ku hebûna me bi yek jê di aliyê rojnamegeriya kurdî de ji ber ku rastiya me diparêzê û rastiya me jî dighîne cîhanê. Belê birêz Lema yanî pir nîqaşa ragihandina azad li vê derê bû. Îro ragihandina me çiqa azad e? Ragihandina me heta astekî Yanî azad e lê em yanî em çawa bikin em kurd in alîgir in yanî divê ku em rastiyê jî bêjin lê divê ku em ya xwe jî yanî ber nedin yanî tu herê ku derê tu herê ku derê tu bêjê ragihandina azad hê ti ti devera nekeve wê asta azadiya ku em pê difikirin yanî em pê ram dibin. Ji ber ku heta astekî alîgirî heye. Fe di vî parçeyê de heta astekî hinekî vekirî ye. Yanî em dibînin serbestî heye bes yanî ez yanî yek rastiyê jî bêjî çarçoveyeke wêna jî heye yanî îtarekî wêna heye ku tu jê nederkevî. Zor spas ji bo te ji van nirxandinê te. Spas ji bo we jî saeta we xweş. Sağ ol. Belê Ehmed ji xwe wek we jî temaşe kir û guhdar kir li vê derê hem rojnamevan û rewşenbîr nivîskar ku li vê derê tevlî panelê bûn in. Nîqaşên pir girîng li vê derê dibin Ehmed. Derbarî bi taybet ez behsa ragihandina azad bikim çiqasî asta ragihandina azad cem e bilind bûye, çiqasî pêşketin jê re divê, gerek e çi gav bên avêtin ku êdî ragihandina azad bibe 100% û derbarî vêna de gelek pêşniyar jî hatin kirin. Berê Ehmed ji xwe panel niha jî berdewam e, nîqaş jî Li vê derê berdewam in, pirs û bersiv in niha di vî alî de ye di komxebat û panêla ku hatiye lidarxistin. Gelek spas nûçegehanê me Aras Cuma ji panêla ku Hererekê li dar xistibû dawî zanyarî û helwestên rojnamevanan bi me re parve kirin. Gelek spas bo te û carekê din Roja Rojnamegeriya Kurdî li te û rojnamevanan pîroz be.